Pira axî piştî lehiyê hilweşiya bû, ji ber wê jî xelkê bajarê Dêrezorê zehmetiyeke mezin dikişand. Pir hat çakkirin û êdî zehmetî neman, niha pir hatiye vekirin û hatûçûna li ser baş e. Ez serê sibehê saet di çar bîstan de hatim, du zarokên min jerî bûbûn, min texmîn nedikir ku ez ê bi vê lezê bigihim nexweşxaneyê. Min digot qey ez ê biçim nexweşxaneya bajêr ku heft kîlometreyan dûr e, lê ez hatim vir û min dît ku ez di çend çirkeyan de li nexweşxaneyê me. Beden metirsîdar in, lê niha pir weke amrazeke veguhestinê bi ewle ye, ez dikarim bi motosîkleta xwe biçim Huzeyniyê û malbata xwe bînim. Bi dîtina min pir ji belemê ewletir e. Zehmetiyên xelkê sivik kirin, zehmetiyên vî gelî kêm kirin. Ku Xwedê xêra we binivîse û we di avakirina vî welatî de serkeftî bike. Şikir ji Xwedê re zext kêm bû, bi Xwedê em bi beleman derbas dibûn. Me karê xwe diqedand û me dixwest derkevin lê em biçin ku. Te li beleman dinêrî û jin û zarok bi te re bûn, mirov hinekî ditirsiya. Lê şikir ji Xwedê re ku vekirina vê pira axî zext li ser xelkê kêm kir. Xelkê bêhna xwe vedaye. Şikir ji Xwedê re qerebalix û qeyran nemaye. Ev tişta herî girîng e. Hebûna vê pira hesinî û pira axî gelekî zehmetiyên xelkê Dêrezorê û xelkê Cizîrê kêm kirin. Hebûna vê pirê girîngiyeke mezin da û ji bo xelkê faktoreke mezin a ewlehiyê bû, em her dem bi tirs ji ser pira kevin derbas dibûn.